Piştî rûdanê 2014 Şingal û heya niha heşmarika mezina xelkê vê deverê qesta welatê ji derve kiriya. Em mayne yek dîsa tiştekî ji me re neke, me dî em derkevin. Me dî em derkevina Ewropa. Û xêzana Hisên Hesen jî pênc zarokî wî di welatê Elmanya ne û ev çar sal in ew ê çaverêya rêkikê bibînê da ku Şingalê bi cih bihêlê û biçe welatê ji derve. Pênc ji aîletê min wê li wê derê ne, li Elmanyê ne. Û aîletê me li dewletê dijî hene, li Holenda heyne û li Kanada heyne, li Swîd heyne. Em bi Şingalê hac dibûn, me ne milk divê, me ne mal divê, me tiştek navê me divê em derkevin ji vê derê, em hac dibûn ji vê derê. Yanî ne qeweteka, ne rastiyeka, ne heqiyeka, ne emaneka, ne misaedeka, tiştekî ji me re nakin. Em tiştekî nabînin ke me tiştek dîbat, me heqêk dîbat, me divî min li erdê xwe bane. Kê divê ji erdê xwe derkevê? Bes me tiştek nedî rastiyek û ev e pênc sal e bes zilm û zoriyê min dibînin. Me divê em derkevin. Hindek rêxrawî biyanî li Iraqê de hene û beşek ji xelkê Şingal bi rêka wan rêxrawa bi fermî diçine ji dervey welat. Nêzînga 20% ê Êzidî û taybet xelkê Şingalê çûyne xaric. Ji ber çi çûyne? Ji ber ke himayeta wan nehate kirin li vî welatî de, li vê dewletê de himayeta wan nehate kirin û nayne nayte kirin jî. Ew xelkê ke te'del Êzidiya kirî û ferman aniye serê Êzidiya û bûye heval ji DAIŞ re, ew xelk ve hîda hîda wî vedigere gund û malê xwe û mihasibayekî qanûniye nehate kirin û naye giha cezayê xwe û Êzidî hîç nikarin vegerîn ji ber himayeta wan naye kirin. Serokê Encûmenê Parêzgeha Neynewa koçkirina xelkê Şingal ji bo dervey welat vedigerînêt ji ber hebûna hêzêl cuda cuda di Şingalê de. Heke em berê xwe bidine çi re xelkê Şingal diçe ji dervey welat yanî diçe xaric. Berî ehdatha berî 2014 xelkê Şingal kêm nisbeke geleke kêm diçûn. Wekû Şingalî mixabin ev çar sal derbas bûn ew Ew tişt li Şingal nehatiye kirin fî sebîl xelk thiqe çê bibê vegeriye Şingalê. Bêhtiriya wî xelkê ji Şingal koç dika berê bi welatê li derve, xelkê nahiya Sinûnê ne û komelgeha Xanesorê û komelgeha Dugurê. Karê DAIŞ di Şingal kirî ne bi tenê kuştin û revandin, û wêrankirina malê xelkê bû, belkû bûa egerê wê yekê jî heta nuha 118,000 ji xelkê Şingalê koç kiriye ber bi welatên derve. Tehsîn Qasim, Rûdaw, Şingal.